Xusûsiyeta Kurdistana Sûriya xwedî wê siyasetê encûmen. Encûmen xwedî wê siyasetê ye ku dibîne bi rastî Kurdistan, iqlîmê Kurdistan bi hikûmeta xwe ve, bi miletê xwe ve Qonaxeke stratejî li ser Encûmena Niştimanî Kurd Sûriye. Serok Mesûd Barzanî bi rastî rêvebera me netewî ye wek qaidekî miletê Kurd e. Bi wî şeklî ev siyasetê ku. Hêviyê hevalê me yên ku jiyana xwe dan û çûn ber dilovaniya Xwedê wê di gora wan de wan de rehet bike. Wê karibe mafê miletê me cîbicî bike. Bi navê Encûmena Niştimanî Kurd dîsa em sersaxî ji hevalê encûmen bi tevayî dixwazin di 40 rojiya bavê Ferhad de sersaxiyê ji malbata wî re ji zarokê wî dixwazin cihê wî bihuşt be wê her bimîne bavê Ferhad rûpelek zêrîn di tarîxa me de zada xweş.